Li gel mêvanê xwe Birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya şirove dikin. Birêz Ebdulbasit hevdema te baş be. Armanc ji hewlên şêwandina rastiyan derbarî pêşmergeyên Kurdistanê ji aliyê PKK'ê ve çi ne? Kerem bikin. Birêz Ebdulbasit ger tu dengê min dibihîze pirsyara min armanca PKK'ê ji destpêkirina hewla şêwexistina jî şêwandina rastiyan derheqê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê çi ne? Dem baş, roj baş bo we û temaşevanê hêja û bo arkê. Yanî bi rastî yanî tiştê ku îro şerê di PKK dike şerê Kurda ye beriya her tiştî. Armanca wê aramî û pevçûn û Kurda bikişêne şerekî. Ev armanca wê ya sereke ye ji roja roj de yanî û hemû yasaya pê lê dike. Helbet ew daxuyaniya Wezareta Pêşmerge xuya ye û zelal e. Û ev pkk di ber ecindê dijminê Kurda de dike û xebatê li dijî Kurda dike. Bêguman dixwaze wê aramiya li Kurdistanê pevçûn û şerekî bike û demografiya wê herêmê biguherê. Wek çawa li Kurdistana Rojava ro bi ro welatê Kurdistana Rojava wêran kir bi siyaseta xwe ya çewt, îro jî Dixwaze bi awakî dî jî li Kurdistana me ya Iraqê bi taybet li Bakurê Kurdistana Iraqê wî tiştî pêk bîne. Lê ev jî tê wayetaya ku bi rastî nedengkirina gelek kesayetiya û ne şîrovekirina fekirî û ferah li hemberî vê sîstema dijî Kurdatiyê bi rastî wê her tim berdewam bê û tu carî nasekine bi gotinekê yan jî bi analîzekê. Yanî ev roja roj de Kurd bûwe weke alavekî destê vê rêxistina hanê de bi qeder û çarenivîsa gelê Kurd dileyîzê û kesek jî bi rastî bi wê awakî fereh û berfereh li hember nasekine û berdewam e. Ji ber vê yekê jî bi rastî tê yanî qonax hatiye ku nû lêvegerek vegerê li hemberî vê sistema ha ku Kurdistan wêran kir û welatê Kurdistana Rojava wêran kir di va siyasetên dewlî û eqlîmî î ku îro li hev dikin li ser qedera gelê Kurd. Îro pkk dixwaze Herêma Kurdistanê jî agir û wêrankirinê tê de xurt bike û ew mijûlbûna Kurda bi gelek şêweya di çi li Bexdadê çi li derdorî xwe îro dixwaze şerekî navxweyî di hundirê Kurdistanê de pêk bîne. Bi rastî ev e. Birêz Ebdulbasit, ji xwe yanî pirsiyarek heye. Yanî ev ne cara yekê ye ku bi vî kiryarî radibe. Lê ji ber çi ev dem hilbijartiye ku dest bi helmeta şêwexistina rastiyan li dijî pêşmergeyên Kurdistanê bike? Sedem çi ye? Çima di vê demê de? Ew dixwaze yanî çavê Kurda ji aliyê Kurdistana Rojava û feşela wê û tifaqatê wê bi rejîmê de ro bi ro da ku hinekî berê xwe bide aliyê Kurdistana Iraqê û Kurdistana Iraqê mijûlî şerekî bike. Hûn dizanin jî yanî îro Kurdistana Iraqê li Bexdadê gelek şêweyên tevlûheviyê hene. Ya di dû Mehkema Îtîhadiya Iraqê li hemberî Kurda û û naftê ya di sisiya jî îro nakokiyên di hundirê Silêmaniyê de yanî îro bi taybet jî bi Partiya Demokratî Kurdistanê Iraq jî mu'temirê wê li dar e û Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriya jî haziriya kê. Evane hemû dixwaze Kurda mijûlî şerekî hundirikî de ku karibin ew plan û bernamecê xwe yê kurdewarî berdewam nekin. Yanî ev plan dike yanî displîn dike ew tiştê ku tê resmandin û Li Qendîlê pkk divê weşa pêk bêne û mehana û hiceta bi awakî derew û nerastiyê tim li ser Kurda bela dike û jê re dimîne bi rastî yanî. Îro ew hêza ku li hemberî pkk bi xurtî nesekine, pkk wê berdewam bike û rêxistina Qendîlê wê berdewam bike û bi qeder û çarenivîsa Kurda wê her tim berdewam û bilîze. Birêz yanî ji xwe Wezareta Pêşmerge di vê derbarê de ji xwe daxuyaniyek da derxist. Wezareta Pêşmerge tekez kir ku pkk siyaseta radestkirina navçeyên Kurdistanê bo Tirkiyê bi cî dike, hêzên Tirkiyê bo nav xaka Herêma Kurdistanê tîne. Ji ber çi pkk heman siyasetê li Rojavayê Kurdistanê jî bi cî dike? Yanî ev siyaseta ku rêxistina pkk ji roja roja ku hatiye avakirin, Di di yanî di odeyên istixbaratî de hatiye damezrandin. Heqîqeteke yanî û û ro bi ro Kurda û kuştina Kurda û erzabûna xwîna Kurda bi erzanî tavêjê û difirojê. Û Kurda bazara Kurda û ecendê Kurdî pêlê dike yanî. Îro ev hedef û armanca wê ew hêlîna Kurdistana Iraqê ye dixwaze şerekî bikişêne wê derê tevî niha îtîfaqiyatên tên avakirin û sînaryonên ji bo yê Rojava û nêzîkbûna Tirkiye û rejîmê û teslîmbûna pkk û Qendîlê û tesrîhatê Cemîl Bayiq û Salah Salih Muslim û Bahoz Erdal hemû dikevin çerçewa Bûn û qonaxa Kurdistana Sûrî wê radestî rejîmê bibe û temayî ew tiştê ku hatibû avakirin wê jê derkevin da ku berê xwe bidine Kurdistana Iraqê û şer û pevçûnê xwe li wê derê berdewam bikin. Ev bi rastî piştî qonaxa Kurdistana Sûriyeyê wê bi xurtî li ser Kurdistana Iraqê şer û pevçûna bibe. Birêz, ji xwe di heman daxuyaniya xwe de Wezareta Pêşmerge hejmarek pirsyar arasteyî PKK'ê kirine. Dibêje çekdarên PKK'ê bi çi heqekî, bi çi mafekî li ser xaka Kurdistanê ne. Pirsyara min yanî bi çi heqekî û bi çi mafekî em bêjin pkk li ser xaka Rojavayê Kurdistanê ne. Ti heqe pê re nîne yanî ew xwe dixê yanî îro meydanê her çar parçeyê Kurdistanê pê dideyzê û ji xwe re heq didê xwe bi çarenivîsa va Kurda bîzê û têkiliyê xwe bi rejîmê her çend dewleta re dike. Ji ber vê yekê jî ne qanûn û ne zagon û ne jî kurdayetî û ne jî diyalog û danûstandina kurdatiyê belê heye. Tim alaveke destê dijminê Kurda de Bunduqiyê li car li şerê Kurda dike yanî û xwîna Kurda pê tîcaret dike yêr û ev menzûma hanê esasê xwe de dema mirov pê bişopênê Kurdistana Tirkiya wêran kir û Kurdiyatî tê de nehişt partî û rêxistinê wê şerê wa kir destpêka salên 78 beriya damezrandina xwe îro ev bi prosa pkk ne ji îro ve dest pê bû yanî ji roja roja li Bakur dest pê kiriye bû tewa kir şerê xwe hemû dervî Kurdistana Tirkiyeyê dixwaze bike, 40 Kurdistana Rojava bil wekalê bi Qendîlê ve şerî dixwaze bike û îro jî piştî ku gav qonaxa dawî Kurdistana Sûriye teqrîben ber bi windakirineke dawî ve tê, îro berê xwe dide mesela Kurdistana Iraqê ji ber dizane îro ew hêlîna rast û dirust ya Kurdatiyê me ye ku ew jî herê meydan û rê li pêşiya PKK li her çar parçeyê Kurdistanê bi siyaseta xwe û alavê xwe Ji ber çi PKK naçe li nava xaka Tirkiyê şer nake. Ji xwe ev jî pirsyarek ji aliyê Wezareta Pêşmerge jî derketiye. Ne ji ber ku PKK tişkî Kurdî naxwaze. Îro ew ma demokratî û sloganê wê û HDP ti dibêje em partiyeke Tirkî ne yanî. Demokratî ji Tirkiye re dixwaze û diyalog û danûstandinê di perlemanê Tirkiyê de şîrove dike. Lê şerê Kurda dike û dibêje Kurd netew tişkî kevn e yanî tiştekî ne rast e û dewleta Kurdî dema wê derbas bûye. Îro şerê Kurdistana Iraqê û Kurdistana Tirkiyê dike ji xwe Kurdistana Îranê li riya pejek û destê wê de û dest pîlanê Îranê ji xwe ew bê bêhêvîtî kiriye di wir de hê bêhtir xwe wek çawa Kurdistana Bakur bêdengî me îro Kurdistana Îranê jî Bi destê Îranê û rejîma Îranê ku bi rastî bandora wê û siyaseta Qendîlê destê Îranê de berî her kesî û destê dewletên dijminê Kurdayê dîtir de bi tenasuf yê îro dewletên dagirkerên Kurdistanê pkk wek ala wek bunduqiyê li hemberî Kurdan aniye û ecindê xwe dibê serî wek çawa îro muberrir û mehane dibê destê xeyrî Kurda dijminê Kurda de ji bo Kurd êrîşî mentîqa Kurdî bikin û û ne aramî û pevçûn û kuştinê Kurdan mijûlî şerê birakujiyê yanî biratiyê bikin. Bi berdewamî pkk serêşiyê ji xelkê Kurdistanê re dirûst dike yanî armanca wê sereke di vê derbarê de çi ye? Armanca wê Kurdatî nemîne ya dua jî bêdengiyeke wilo di dilî heye li va geleka rastî. Yanî gelek dengê xwe dihildin, gelek axaftinê dikin û hinek jî ji xwe re temaşe dikin, xwedê giravî bi objektîf, siyaset mewdûî difikirin. Bi rastî pkk li ser kesên kurd û kesên nerm û kesê hişk wê tim berdewam be. Ji ber vê yekê siyaseteke nû ji bi hemberî PKK'ê derdibe. Bi rastî berî her tiştî Kurdistana Iraqê bi xurtî û Kurdistana Sûriye û hêzên netewî Deve bi quwet li ser vê manzûma ha û ser vê rêxistina tu çi qasî nermayiyeke, tu çi qasî sisbûnê bike her tim berdewam e û ji xeta xwe û ji planê xwe nayne xwarin. Ji ber vê yekê jî îro tesrîhatê didin, gotinê didin, lidwanê didin yanî weke eno bi mêjiyê gelê Kurd leyîz û hesaba ji doza gelê Kurd re nake û miletê Kurd xistiye rehîne yanî. Baş yanî yanî bi vê siyaseta xwe birêz yanî PKK bi vê siyaseta xwe ya li dijî Kurdan çi rastiyek li ser armanca avakirina PKK zelal dike? Beriya her tiştî PKK di avakirina xwe de bi laşê xwe bi mêjiyê xwe ne Kurd e. Belê. Hatiye bes dijî Kurda bi kar bênê, şerê Kurda bike, nehêle dewleta Kurdî çêbê. Di hemû rêxistin, di hemû edebiyat û lîdwan û lîkolînên pkk de yek tim yekser yekrêziya mala Kurdî nahêle çêbê, dijî netewa Kurda, dijî dewleta Kurdî ye, çi hêzeke netewî Kurdatî hebe şerê wê dike û dawî jî têkiliyê xwe yên îstixbaratîn siyasî di her çar parçeyên Kurdistanê dijminê Kurdan re di warê îstixbaratî re dike û têkiliyê wan qut nebûne. Ji ber vê yekê jî ev rêxistineke bi rastî di odên giran û tarî de hatiye avakirin û temwîleke mezin û muxetetekî mezin pişt heye. Ji ber vê yekê jî wa baş miletê Kurd fêhm kiriye ca çawa karibe ku miletê Kurd destodesto bike û ferq tesil bike. Bi rastî înû ev weke cihê sekinandinê ye nû pkk û hewar û gotin û şîrovekar û tehlîl û analîze nema cihê xwe digire. Ragihandina wê ferehtir e ji ya me. Quweta wê ferehtir e ji ya gelek kesên ku îro şerê pkk yan jî nerastiya pkk diyar dikin. Ji ber ku bi rastî li hemberî wek vê re arageha ne arkê tenê ti carî têrê nake li hemberî vê wek vê rêxistineke stibdadî ku di hemû wara de karê rêgihandina xwe fereh dike û mêjiyê gelê Kurd di nav de weke penceşêrê dimeşê. Yanî îro bi rastî jî lêvegerek sekinandek li ser vê rêxistinê Tim û tim nema bi analîze û bi axaftinê heqê xwe. Birêz Ebdulbasit em ê li ser ji xwe nûçeyek di destpêka bultenê jî me pêşkêş kir. Serokwezîrên Iraqê Mistefa Kazimî rawestandina civînên Encûmenê Wezîrên Iraqê û qedexeya çûn û hatinê li Bexdayê bi giştî ragihand. Dixwazim xwendina te derbarê rewşa Iraqê jî em bisekinin. Xwendina te ji van pêşveçûnên dawiyê çi ye? Eger rewş wiha bimîne berê Iraqê berev çi aqarekê be? Iraq ava bo piştî yanî derbaskirina Amerîka dewle ne dewle ye yanî ne qanûn cih tê û ne biryar tên cihkirin û mîlîşya tin û destwerdana Îranê û evana qedera Iraqê destê Îranê de ye. Yanî ji ber vê yekê jî ne mumkin e hikûmeteke ku werê jî nikarê biryara bistênê. Ji ber vê yekê berê Iraqê yanî parçebûnekê û riya rast ew e ku sê konfederalî li hundirê Iraqê de çêbin her yekê Karibe qedera xwe û çarenivîsa xwe bimeşe. Ne mumkin e yanî hêzeke yan jî hikûmeteke rast û dirust bê avakirin û mafê Iraqiya û Kurda û Şîa û Sunna hemûka pêk bê. Ji ber vê yekê jî îro berxwedana Îranê û alavên Îranê û mîlîşyatê Îranê dixwaze Iraqê têk vebê ji ber ku ro bi ro Iraq hinekî nema wek alav di destê Îranê û ecindatê Îranê de bi xurtî bê. Ji ber vê yekê jî ev kaot û fewda ku hatî Bi rastî wê şerekî navxweyî dirust bibe. Heger Amerîka û welatên dîtir bi quwet nebin wê bi rastî Îran berê Iraqê vedê şerekî pevçûn û kuştineke talankirinê û bêguman ew tesîra wî şerî wê li hemû dera bibe. Bêguman qanûn û destûr jî tê sekinandin û rewşa Kurdistana Iraqê jî wê hinekî bandor bike lê em hinekî bahwer in Kurdistana Iraqê ji ber ku gelek şer û pevçûnê ku dibûn daîmen digihane her li ser serê Kurdan. Lê îro jî mala Şîî bi xwe bi xwe vevketine. Ewa ya rast ku Sunne xwe bidin alîkî û avakirina xwe û federaliya xwe, konfederaliya xwe ava kin. Kurd jî wek dewlet û wek federalî, wek konfederaliya xwe ava kin û Şîa jî bi rastî îro Şîa welatparêz di hundirê Iraqê de xwe ji nav lopê Îranê de. Belê zor spas ji bo yî endamê Polîtbüreya PDKSê birêz Ebdulbasit Hemo îro ti mêvanê me bû. Zor spas li ser axaftin û şiroveyên te.